Senatorê Komariyan Lindsey Graham yê Amerîkî yanî û Senatorê Demokratan Chris Van Hollen ji bo cezakirina Tirkiyê proje yasayek pêşkêş kir. Berî demekê gotin em ê amade bikin pêşkêş kirin, ev amade kirine û pêşkêş kirine. Di van rojên dawiyê de Tirkiyê hêzan dişîne ser sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê Pira Qereqozax û Bendava Tişrînê amade ne ji bo ku êrişî wan deran bikin, car bi caran êriş dikin jî. Senatorên Amerîkî dixwazin ku Tirkiye agirbestê qebûl bike ku HSD ragihandiye û êrişî Kobanê neke. Senator Chris Van Hollen li ser hesabê xwe yê X nivîsand, Êrişên çekdaran li ser hevpeymanên Amerîka yên Kurd astengiyan li pêşiya şerê li dijî DAIŞ'ê derdixin. Chris Van Hollen dibêje, wî û Graham ji bo cezakirina Tirkiyê projeyasayek pêşkêş kirin. Eger Tirkiye agirbestê û herêma aram ya bê çek qebûl neke, wê Tirkiye rastî cezayên giran were. Her wiha got, ew li pey Sûriyeke aram û yekgirtî digerin. Piştgiriya wan ji bo hevpeymanên wan yên Kurd li Sûriyê gelekî girîng e. Robîn Reşvan, rojnamevan û şîrovekarê siyasî, edîtorê malpera Kurmancî li Dengê Amerîka ji Washington li gel min e. Kek Robîn bi xêr hatî. Gelek spas. Me behsa projeya sayên van her du senatoran kir. Gelek caran Tirkiye tehdîd dikin dibên êriş neke. Lê ez dixwazim vê bizanibim bi rastî ev projeya sayên ku tên amadekirin li Amerîka çiqas tesîrê bandorê li ser biryara hikûmeta Amerîka dikin li ser Tirkiyê? Kekê din bixwîn civata senatoran beşa bilind ya Kongresa Amerîkî ye û seranser Amerîka tene sed senator hene. Her eyalet, her istan, her wilayet tene du senatorên wan hene. Gotina wan, biryara wan gelek gelek girîng in, bandora wan pir zêde ne. Dema pêş zagonek wiha bernivîsek wiha tê pêş, wateyê wê jî gelek gelek girîng e. Ew nîşan dide ku senator vê mijarê mijareke pir pir girîng, pir pir giran dibînin ji bo xwe, ji bo wîlayetên xwe û ji bo Amerîka bi giştî pir girîng dibînin. Yanî çawa dibêjin bayîxdan bi soranî, yanî girîngî pêdan, ew niyeta wan, vîna wan nîşan dide û giraniya wan gelek e. Niha Graham Hatibû Sûriyê jî, hatibû Minbic, nas dike erdê, Tirkiye baş nas dike, Sûriye baş nas dike, Kurdan baş nas dike. Chris Van Hollen vê jî behs kir. Ew her du du partiyên cuda, du partiyên rikeber temsîl dikin. Chris Van Hollen di pêvajoya 2014 de Kobanê de rolekî pir girîng li pişt perde. Ji bo qanekirina alîkariya serok, serokê hingê wê demê Barack Obama piştgiriya bida Kurda. Tey bira te jî li wan li vê derê hewlên pir mezin hebû ku Amerîka bibîne Kurd berxwe didin Kobanê dema tirsekî mezin belav bû. Yanî Chris Van Hollen ji vê demê heta niha Kurda baş nas dike. Ew du senator tenê du nav in lê giraniya wan di nav partiya wan de mezin in. Û gavekê wisa jî nîşan dide Senatoya Amerîkî, civata senatoran, civata rîspiyên Amerîkî cidî ye di vê meselê de. Yanî ku Tirkiye tiştekî wiha neke, pêwendî, pêgirî pêşniyar agirbeste bike, ew herêma ku be leşker, ku General Mazlûm pêşniyar kiribû, rêze vê pêşniyare bigire. Yanî ez dikarim bêjim ew ew pengav nîşan dide ku gotinên wî Gotinên wan kesan û wan senatoran ne tene gotin in, ew gelek pêgir in, cidî ne di kiryar kiryarê de. Yanî zivirandine vê nêrînê di kiryarê de jî cidî ne. Okey. Baş e. Kurd li wê derê hene. Nizanim pêwendiyên Kurdan û û ev destelatan bê ya Donald Trump yanî. Pêwendiyên wan baş in ji bo pêşeroja Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Ew desthilat desthilatê ku were baş e. Peywendiya wan, nerîna wan ji Kurdan re gelek baş e. Lê pirsgirêk ev e, ew heta bîstê mehê meha yek rebendanê nayê. Yanî mehek heye hîn. Ji xwe nerîna li Washington ev e ji Tirkiye dixwaze di vê demê de dema tu çavê xwe digirî û vedikî van tiştana bike. Lez lezgîniya lezûbeziya Tirkiye jî ji ber wê yekê ji ber ku hikûmet bi fermî dest pê nake. Lê Lê bendewariyên wisa, pêşbîniyên wisa Hikûmeta nû ya di bin serokê hilbijartî Donald Trump de xwedî helwesteke xurt be. Belkû te birateke dilbixwin. Di bernameyê te din de dema ez bûm mevanê te, te pirsîbû Trump gelo Amerîkî dikarin ji Sûriyê bikişînin? Min ji te re gotibû ez çaverê nakim kişandin hebe belkû hejmar zêde be. Hejmar niha hate zêdekirin 2000 e ne. Yanî girîng e. Girîng e. Sûriye girîng e, Rojava girîng e, Kurd girîng in. Taybetî di vê wêneya heyî ya Sûriyê de Kurd gelek girîng in. Ez nizanim Kurd çiqas heza xwe dibînin. Bi tiştê li vir şerê kesên pisporên Amerîkî demam diaxivin dibêjin Kurd xwe bi tiştê biçûk mijûl dikin. Heza xwe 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 heza xwe biçûk dikin. Kurd divê aktorê serekî bin. Yanî Amerîkî wisa li Kurdan dinerin. Çunku sîstema Kurdan seküler e. Baş e kek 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 Rûbîn.